Guhdarên Xweştevî Podcast Kurdî ji navçeya Karazê ya Diyarbekirê qise dike. Ez Roza Sierra ji bernameya Tûrikê li gel we me. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Îro ez mêvana çîrokbêj Necibeyê me. Çîrokbêj Necibe Tûrka xwe dê ji bo guhdarên Podcast Kurdiyê veke. Necibe 48 salî ye. Lê li gor emrê xwe gelek çîrok û meselokan dizane. Dibên civat xweş e bi sê tiştan. Ya bisotin, ya bigotin, yan jî kotin. Beriya ku tu dest bi çîrokê bikî ez dixwazim pirsekê bikim. Ev çend salin ez çîrok û meselokên te berhev dikim. Lê hê jî Tûrka te vala nebûye. Her carê tiştekê din lê zêde dibe. Gelo ev dewlemendiya bîra te xurt û çîrokbêjiya te ji ku derê tê tu dikarî hinekî behsa wê bikî? Çîroka ji pîra xwe hîn bûm. Pîra min çîroka digo, diya min digo. Ez çîrokê wan mezin bûm. Çîrokê wan ji xwe pir xweş bûn. Pîra te ji ku derê? Farqî nîbû. Ez jî ji xwe pirê wî xwe farqî nî dihesibînim. Ez yani piçekî xweşkara zê dihesibînim. Ez ji xwe bêtir farqînê Nizanim ez farqî nê daha hez dikim. Tu yê îro ji bo me, ji bo guhdarên Podcast Kurdiyê behsa kîja çîrokê bikî? Çîrokekê gelek orjinal heye ez zanim. Behsa gundê kera ku kerin deng naçe wan. Gundê kera ew gund tev kerin deng naçe wan. Ji bo wî herkes wek xwe difikire, yani fikrê wî çi be dibe ya fikrê meriv çi be zikrê meriv jî ew e. Aynen öyle. Ew wisa dibêje. Yekî gundî pêşiya mala xwe dikole, dixwaze bexçe dayne, yani tişta dayne. Yekî ji gundekî din, ji cîkî din, yani diwêra derbas dibe selamun aleyküm. Evî gundiyê jî dibe qey jêra dibe ku tu çima vê derê dikolî. Ew jî wek xwe difikire ya. Dibe çima tu ji min re dibe jî nekole ev derber derê min e, ez ê bikolim, ji te re çi lazim. Neyse wisa deng bi wan dikeve qerebalık çê dibe. Jina mêrik ji qîza xwe re dibe ku keçê hela here binêre eviya bavê te çima wisa bi vê mêrikê re şer dike. Keçek jî diçe dibe bavo çi ye? Dibe çi zanim qîza min ji min re dibe tu hatî tu çima vira dikolî. Ez ber derê xwe dikolim ji min re dibe çima tu dikolî. Keçek jî dibe qey hatiye wî dixwaze xwezgîniyê wî ye. Dibe bavo wala tu zanî tu me bidî kûçik jî ez ê serê xwe têkim nava pûrtê wî. Neyse diçe hundir ji diya wî dibe çi bû? Dibe wala bav yekî hatibû mitxwest min jî ji bavê xwe re got tu me bidî kûçik jî ez ê serê xwe têkim nava pûrtê wî. Jinik jî dibe dilê wî diçe helawê. Dibe oho de divî ortana va rojê de tukura dilê bavê te çû helawê. Ra dibe ji xwe re helawê çê dike. Wer hasilê dibe te qereqa wî. Kurê wî jî tê malê dibe dayê çi ye çi te qereqa te çi qerebalga te dibe çi zanim de vî ortana va rojê dilê bavê te çî helawê. Kurê jî dibe dayê ez kenge çûme ser ciyê fatka kirêçî. Wer hasilê ew ê xwe dibe ew ê xwe dibe keçik bav û dê kur bi hev qerebalık bi wan dikeve bi hev re diçin ber derê fatka kirêçî. Fatka kirêçî jî dibe hê serê me hê natê hûn hatine hûn kirê dixwazin. Wer hasilê gundî tev bi hev dikevin deng naçe kesî herkes fikra xwe dibêje. Ew şev jî şeva serê niyetê ye ku rabin Remezan e wê rojî bigirin. Tev top dibin bi hev re dicivin diçin ba melê. Melê gund. Mele jî ne ji gund e. Deng diçe yani. Ama vana tev bi hev re dibên ew derdê xwe dibe ew derdê xwe dibe mele jî dibe wala ji müşterî sibê serê Remezanê ye. Em ê rojî bigirin. Ku hûn dixwazin û dibêjin eîd eîd. Mele jî naxwaze rojî bigire. A dise ji rojiyê. Vay mele. Lê ab vî hewayê re dibin serê sibê ji xwe re her gundî tev eîda xwe dikin rojî jî nagirin.
ور حاصله گنده کرا اب وی هوای چه دبه وای ساعت خوش. Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.